Aboriya Tirkiye wek bikiran xwediyê dikan û karsazan jî dike bin bandoreka nebaş. Mehmet Uçar demeka dirêjê ku li Stenbolê karsaziyê dike. Ew hêlekê da karê tekstîlê dike, di hêla din da jî bazarganiya xwarinê. Ew radigihîne ku berî çend salan firotuna wan gelek baş bû, lê di vê demê da bi dilê wan nîne. Yani vê gavê bi nebaşe. Yani piyasa nebaşe. Çünkü tekstil dışı cedici dikane mehne. Laleliye mesela. Ve derim mesela zaman ki tekstilci mintavan hatta dışı dikane ve de hemi buşun. Yani dev berde dışı. Kira girandı be. O iş nake mecbur berde dışı yani. Çıkastı mesela sal ke dayanmış bir de salatını kar yani. Li gor Uçar bahayên her tiştî pir bilind bûye û di kirîna mişteriyan da jî kêmbûniyeka mezin pêk hatiye. Mesela seyir fıstığı mesela evvelda da 700 milyona ve gavê milyarek 300 milyon milyarek 305 cevê da dikirin. Ejî ke mecbur karê xwe vê didanim ser yani seyir fıstığı kilo ve 2 milyar pere. İber ku girantahî heye millet gele xwe nadiye yani. Millet nikare bistîne. Yek ji van jî xwediyê dikanê Ömer Akbalık e. Ew bixwe ji Herêma Kurdan bajarê Sêrtê ye. Di 16 saliyê xwe da di sala 1996 da hatiye Stenbolê. Ew serê sibê zû tê dikanê û taştiya xwe jî pir caran li vê derê bi hevalên xwe ra dike. Akbalık dide zanîn ku tiştê ku di dikana wî da tên firotin pirê wan li bajarê Kurdan aniye û ji ber vî jî li gor tiştên din bi kualîte û erzan e. افتحین سر تجمرات دبم اشترى اف جوز قاتل جوزاش بليسه تجمرة هنجي ما اي برواريا يا چای ما گش شرناختين جزيرتين يعني حميت اشتما جنا لوي صدان حشتي ويش آل مملكت متي Ömer Akbalık dide zanîn ku mişteriyê wan yên sabît heye. Firotin her çiqas kêm bejî lê ew bi şiklekê bejî debara xwe tînin. İstanbul'u fiyata suika meyal Fatih suik ceradebin suika sert ya küçük sert ceradebin Türkiye fiyatı me genel İstanbul'u tavan erzantırın. Em cihevi da dest gundiyan mal distinin. Em naçın cihe toptancıyan mal nayının. Geç hamu desti gundiyan emali xwe distinin temin dikiş. Buna bir kaseti fiyatı me şikayet jetin. Li gorî daneyên hikûmeta Tirkiye di hemû dinyayê da di warê aboriyê da tengasiyek heye. Lê dîsa jî aboriya Tirkiye ber bi başiyê ve diçe. Lê di nav sûk û bazaran da him bikir û him jî firoşkar ji rewşa aboriya Tirkiye gazîncên xwe dikin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.